Yek ji cihên herî navdar temaşevanên hêja li nava bajarê Efrînê di wara Kawayê Hesinkar bû. Peykerekî ciwan jê re çêkiribûn. Weke semboleke kurdî li wî bajarî dihate naskirin. Lê piştî ku Tirkiye û çekdarên opozisyona Sûrî derbasî Efrînê bûn, Efrîn dagir kirin, berî her tiştî çi kirin? Rabûn ew peyker şikandin, rûxandin. Navê wê jî kirin Diwara Şaxê Zeytûnê, ew jî navê êrişa Efrînê bû, êrişa li ser Efrînê. Îro ew diwara, diwara Kawa Yesinkar ku em weke diwara Kawa Yesinkar nas dikin, bi fermî vekirin, kirin Şaxê Zeytûnê. Navê Kawa rakirin, navê Şaxê Zeytûnê lê kirin, ew jî navê operasyona li dijî Efrînê bû. Grûpên çekdar ne tenê diwara Kawa, her wiha hemû Qadên Efrînê jî navên wan guhertin, yan kirin erebî yan jî kirin tirkî. Weke mînak Qada Azadî yan jî Meydana Azadî li nava bajarê Efrînê weke Meydana Kemal Ataturk bi nav kirin. Ev kiryarên çekdarên opozisyona Sûrî di sîstema guhertina demografiya Efrînê de tê çêkirin. Êdî tiştekî kurdî li ser rûyê Efrînê nahêlin, yan dikin tirkî yan jî dikine erebî. Ev jî dîmenên berê ne, berî ku Efrîn were dagîrkirin. Ev jî dîmenên ku dema Efrîn hate dagîrkirin, hûn dibînin ev peykerê Kawayê Hesinkar e, çekdarên opozisyona Sûrî çawa rûxandine, şikandine. Li wê derê jî Ev navê dewara Kawa ra Kawa bû. Piştî ku êriş kirin sala 2018 de navê Kawa rakirin kirine şaxê Zeytûnê. Ev jî çekdarên opozisyona Sûrê ne. Dîmenên xwe, fotoyên xwe li pêşiya Kawayên Hesinkar girtin. Ev dîmenên sala 2018 in dema ku Efrîn hate dagîrkirin.